دبینیم انجمن مجتمعی کردی جبو خاطر دانستندن به رسال asla peşketin avan koncebiye meclis ağabeyini biçare peş dibinin u tiştê dibên pêşiyawan divê qonaxa bê û bi taybet li ser Kongrê Encumena Niştimanî Kurdî lê çara bi çawa wê endamê wê bên hilbijartin û çawa bên danî û ser rewşa Sûrî û bi taybet herêmê wê Kurdî vê çi astekî rotin rast bibin û çi pêşxerî tên kirin wek pêşxeriya mubadera bêjin mubadera Fransî. Li ser wê gotûbêj dibin û guhdarî li encumena dibin, li encûmenê xwencehî dibin ji bo xatirê ka çi astengî pêşiya wan û çi daxwazin.